Roj baş zarokê delal, hûn çawa ne, baş e, rehet in? Zarokên delal, îro ka apê we ji we re çi çîrokê bêje, ha? Çîrokin di bala we de hene? Ez ê îro ji we re çîrokekê bêjim. Ez ê ji we re çîroka biratiya Mar û Rovî bêjim, bûn destbirakê hev. Ê baş e zarokên delal, divê hebû tunebû rehma Xwedê li dê û bavê min û we bû. Hebû rovî ku marek, rovî ê ji xwe re ji berriyê berê xwe bide nav daristanê ji xwe re seyd û nêçîrê bike ji ber li berriyê nikare seyd û nêçîrê bike erda rast e. Bi riya xwe dere marekê dibîne. Mar ba rovî dike, Hey rovî, rovî, ma tê ku dere lo? Rovî dibê, Ez ê ji xwe re herim nav daristana, nav daristana belkî ji xwe seyd û nêçîrê bikim, li berriyê tişt tune ye. Mar dibêje, Dibe bi xwe re nabe lo. Rovî wa dinere, dibê belê, kerem key dê min re? Mar û rovî dibin hevalê hevî rê û berê xwe didin daristanê, daristan jî hekî dûrî wan e. Çemek tê pêşiya wan. Ew çemê hanê jî xuma xuma wî çemê ye. Ka ê çilo derbas bin wî alî çem. Mar ji rovî re dibe wela ez nizanim bavê. Ê rovî jî dibe ez zanim bavê. Kanî tê pişta min sarê û ez ê te bibim wî yarê avê. Ê dibê baş e. Mar li pişta rovî sar tê û berê xwe didin çem. Dikevin nav çem û rovî bi avê dilîze û dere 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 di orta avê de mar xwe qirka rovî digerîne. Qirka rovî dijdîne wî bifetisîne. Rovî dibê. Law ma ne xirab, wela te ez fetisandî bîna min ema dirûtê. Dibê zaten ez ê te di vir de bikujim. Kuro law, ma ne em destbirakê hevî rê bûn, ma ne te got nizaniba evê ez ê te xelas kim law ji bo Xwedê. Welleh îro ez ê te di vê avê de bikujim, bifetisînim. Hey rovî! Rovî dibê ez dexîlê te me, ez qurbana te me, lama min çi kirî ji te? Dibê ez ê te bikujim. Rovî wa dinere, lê dinere, ê dibê baş, baş birakê mar. Min û te pev re me rê derbas kir û me wextekî xweş ber dûr bihoran. Ê bes kanî tê min bikujim, bifetisîne. Ka ez maçî te kim, ez maçî eniya te kim. Wê çaxê min bifetisîne, em lê min ji Xwedê re. Gava mar serê xwe awilo tîne ber devê rovî, rovî dibê heft dev qirka mar diku serê mar jê diku davê ji nav avê. Û mar sis dibi, qirka rovî sis dibi, rovî dere wî alî çem mar dîtîne wî rast dike li ser axê. Mar xwe diftilîne, xwe li hevdu digerîne. Na, rovî dibê na, na, na. Na birakê mar, biratî bi rastî, rast bi. Dîsa wî rast dike û mar dîsa xwe diftilîne. Rovî dibê na, na birakê mar, biratî bi rastî. Xiyanet ne lazim. Xwe rast bike. Îja di vir de zarokên delal, mero ti carî îxanetê bi hevdûr neke. Hevalekî girahişte û tehelanî alîkar bû bi te re, divê tu jî alîkar bi pê re. Baş e zarokê delal? A li vê derê çîroka min xelas dibe. Çîroka min li diyara rehme li dê û bavê guhdara. Roj baş. Roj baş zarokê delal. Hûn çawa ne, baş e, rehet in? Zarokên delal, îro ka apê we ji we re çi çîrokê bêje, ha? Çîrokin di bala we de hene? Ez ê îro ji we re çîrokekê bêjim. Ez ê ji we re çîroka biratiya Mar û Rovî bêjim. Bûn destbirakê hev. Ê baş e zarokên delal, divê hebû, tunebû,. Rehma Xwedê li dê û bavê min û we bû. Hebû rovî ku marek. Rovî ji xwe ji berriyê berê xwe bide nav daristanê ji xwe re seyd û nêçîrê bike ji ber li berriyê nikare seyd û nêçîrê bike erda rast e. Biriya xwe dere marekê dibîne. Mar ba rovî dike. Hey rovî, rovî, ma tê ku dere lo? Rovî dibê ez ê ji xwe re herim nav daristana, nav daristana belkî ji xwe seyd û nêçîrê bikim, li berriyê tişt tune ye. Mar dibêje dibe bi xwe re nabe lo. Rovî wa dinere dibê belê, kerem key dê min re. Mar û rovî dibin hevalê hevî rê û berê xwe didin daristanê, daristan jî hekî dûrî wan e. Çemek tê pêşiya wan. Ew çemê hanê jî xuma xuma wî çemê ye. Ka ê çilo derbas bin wî alî çem. Mar ji rovî re dibe wela ez nizanim bavê. Ê rovî jî dibe ez zanim bavê. Kanî tê pişta min sarê û ez ê te bibim wî alî avê. Ê dibê baş e. Mar li pişta rovî sar tê û berê xwe didin çem. Dikevin nav çem û rovî bi avê dilîze û dere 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 di orta avê de mar xwe qirka rovî digerîne. Qirka rovî dijdîne wî bifetisîne. Rovî dibê. Law ma ne xirab, wela te ez fetisan dibîna min ema dirûtê. Dibê zaten ez ê te di vir de bikujim. Kuro law, ma ne em destbirakê hevî rê bûn, ma ne te got nizaniba evê ez ê te xelas kim law ji bo Xwedê. Welleh îro ez ê te di vê avê de bikujim, bifetisînim. Hey rovî! Rovî dibê ez dixîne te me, ez qurbana te me, lama min çi girîş te? Dibê ez ê te bikujim. Rovî wa dinere, lê dinere, ê dibê baş, baş birakê mar. Min û te pev re me rê derbas kir û me wextekî xweş ber dûr bihoran. Ê bes kanî tê min bikujim, bifetisîne. Ka ez maçî te kim, ez maçî eniya te kim. Wê çaxê min bifetisîne, em lê min ji Xwedê re. Gava gismar serê xwe awilo tîne ber devê rovî, rovî dibê heft dev qirka mar diku serê mar jê diku davê ji nava vê. Û mar sis dibi, qirka rovî sis dibi, rovî dere wî alî çem mar dîtîne wî rast dike li ser axê. Mar xwe diftilîne, xwe levdû digerîne. Na, rovî dibê na, na, na. Na birakê mar, biratî bi rastî, rast bi. Dîsa wî rast dike û mar dîsa xwe diftilîne. Rovî dibê na, na birakê mar, biratî bi rastî. Xiyanet ne lazim. Xwe rast bike. Îja di vir de zarokên delal, mero ti carî îxanetê bi hevdûr neke. Hevalekî gi rahişte û te hilanî, alîkar bû bi te re, divê tu jî alîkar bi pê re. Baş e zarokê delal? A li vê derê çîroka min xelas dibe. Çîroka min li diyara rehme li dê û bavê guhdara. Roj baş.